Nesra Derwîş, Em jî wekî jinê di hundir bajarê Kobanê de em yekî mijdarê li hemû dewletê hane bi me re rabî ser piyan û hemû kesê hane berxwedanî di Kobanê de kirin em li wan pîroz dikin. Bi taybet jî hevalê hane ku berxwedanî kirin û nêvî parçê canê xwe dan em bi taybet li wana pîroz dikin û wedî jî yanî roke tevahî jiyan pê re dibe wekî bajarê Kobanê ku bajarekî biçûk bû, bajarekî hanî di hundir xwe de her tişt bi keda xwe, bi êmegê xwe, bi mala xwe, malbata xwe bi rê ve dibir. Ne wek qasa bajarekî mezin bû ku wer qas dewlet li lê rabûn û dewletê hovane bi her tiştê xwe hatine kê, bi teyareyê xwe, bi topê xwe, bi her tiştî hatine kê. Em jî ew bajarê hane ku me bi me re rabî ser piyan 90 bajar bû, çel dewlet bû, bi me re rabûne ser piyan û kirine yek rojeke jiyanî. Em wan spas dikin, em dibêjin wekî biratî, wekî xwişk û bira, wekî em çi navî lê bikin ku me jî va tişta pir li cem xwe bi qîmet kir û va tişta pir bi hirmet dayikî û em wekî jinê Kobanê em careke dînê jî em li ser piyan bin û em naxwazin careke dîn Kobanê pêk here û ti bajarê dewletan de ne tenê Kobanê ti bajarê hane ku tê de bi taybet jinê xwe, ciwanê xwe zilm û zorê dibînê û êşêgê dibînê û zarokê xwe êşîgê dibînin, em e dest bandin û em naylînin ti kesî ti caran va tişta di wan re derbas be. Ji ber ku tiştê hanê me di hundir Kobanî de dî ne tiştekî hanî em bêjin bi qolayekê bû. Berxwedaniya ku me jî di Kobanî de kir ne berxwedaniyeke qolay bû. Ji ber wî hawî em hîro roja yekî mijdarê li hemû kesî pîroz dikin û li hemû gelê Kurd û çi bi kewanî hane di hundir Bakur û Rojhilatî Sûriyê de ê ku berxwedanî kirin û ê ku parçe canê xwe dan em bi taybet li wan pîroz dikin. Nav min Firyal Temî ye. Ji xwe yekî mijdarê em bibêjin roja Kobanî ya cîhanî di destpêkê de her kesê ku ji bo vê rojê ber xwe da, her kesê ku em bibêjin li qadan bû ji bo ku em bibêjin Kobanî ser bikeve ya ku ji bo berxwedaniya Kobanî tekoşînek, berxwedaniyek da meşandin, destpêkê em li wana pîroz dikin. Ji xwe em bibêjin Kobanî em bibêjin di alîn cografî de em bibêjin wekî cihekî pir piçûk e. Lê em bibêjin bi saya ciwanên li vê derê, taybet bi saya û berxwedaniya jin ku li vê derê dide meşandin, em bibêjin gelek dewlet jî ji bona wana berxwedan dixwestin hebûneke nû ava bikin. Ev jî dibe saya ke saya ku berxwedaniya jin û ciwanan de heman demê de em ji bîr nekin em bibêjin berxwedaniya ku şehîdan dayî meşandin, berxwedaniya ku heta deqên xwe dawî dayî meşandin. Ê di vê derê de em bibêjin rexmî ku cihekî biçûk e, Em bêjin destpêke dewleta Tirk a dagirker çiqasa êrişî xwe li ser vê cografyê dayî meşandin lê rixmî vê jî nika muticarî Kurdan yan bêjin Kobanî tune bikin. Ji ber ku armanca Erdogan bû jî ku Kobanî ket û wê bikeve ye û hin jî heman demê de ber xwe dide. Ev jî em em nikarin bêjin tenê bi hêza gelê Kobanî ye. Ji ber ku ji bo vê jî gelek em bibêjin dewlet gelek kesê ku dixwaze ber xwe bide gel Kesê ku em bibêjin azadiyê digere ji bo Kobanê rabû ser lingan. Ji bo vê em bêjin mînaka Xezayê jî heye. Em ku ew qasî gel ji bo Xezayê ji raba, ew qasî gel ji bo Xezayê ji daketa qadan em bêjin rewşa Xezayê hîro di nav vî alî de bû. Ji bo navê jî em bibêjin wekî gelê Kobanê ay taybet em bibêjin ciwan û jinên ciwan yê Kobanê taybet deyndarê kesê ku ji bo me rabûne Kesê ku hane ji bo me ber xwe dayîne. Em dawî de careke dînê yekî mijdarê li tevahî gelê xwe, li malbatê şehîdan û her kesê ku ji bo me rabûyî lingan ji bo me ber xwe dayî em li wana pîroz dikin. Bêrêvan Cuma ye, di serê de em di roja. Kobaniyê ya cîhanî li hemû li hemû gelan pîroz dikin. Te dê em bibêjin va roja pir watayekî xwe hê. Ji ber êrîş em bêjin çaraliyên Kobanê de hate kirin û banga Rêbertî ji bona her çarparçeyê Kurdistanê seferber bûn berê xwe dan Kobanê ji bona em bibêjin ew şerê hanî hovaney çeteyên DAIŞ'ê ku dixwastin gelan tune bikin lê bi îrada giştî em bibêjin navnetewî û bi taybet jî gelê Kurd hîştin ew proja wan bi ser neketin zaten di wir de jî şikestin berê xwe dan heya em bibêjin Dêre Zorê çû yanî em bibêjin va roja roja cîhanî ya Kurdistanê ne bes em bêjin a gelê Kurd tenê bû, a giştî gelan bû. Ji ber em bêjin xeteriya DAIŞ li ser hemû mirovahiyê bû, ne bi taybet ser em bibêjin gelê Kurd tenê bû. Lê ji me re wekî gelên Kobanê pir wateyê xwe hebûn. Ji ber em bibêjin çaralî wê de êrîş dihatin kirin. Giştîna em bêjin yekîtiya gelê Kurd hate çêkirin di vî şerî de. Em bêjin her çar parçeyên Kurdistanê û giştî jî em dibêjin cîhanî berî xwe danêkê kensê em bibêjin biyanî hatin li vê derê wana jî li hemberî zihniyetê hanê ku em bibêjin çeteyên ku radîkal ê hanê ku bes bi navî îslamiyetê dixwastin gelan qir bikin lê wana jî berî xwe danêkê yanî em kanin bibêjin bi bi tekoşîna vî gelî Bi tekoşîna gelan a giştî cîhanê û bi taybet jî a gelê Kurd lê ew êrîşa em bêjin hat şikênandin. Ku em çiqasa bibêjin ew rojî hanî ku zehmetî hatî derxistin zaten em bibêjin êrîşekî hanî hovone bû. Yanî bi tang û topê xwe hanî herî giran em bêjin wekî şervanên di çeperên şer de jî bi qilêşê xwe li hemberî ku em bêjin Quwetekê ew qasa bi hovane hatine ser lê ew quweta hate şikênandin. Em karin bibêjin di Kobanê nîvî wê hate rûxandin lê bi riya tekoşînê, bi riya kar û xebatê hanî vî gelî û bi nirxên şehîdan, bi nirxê yekîtiya em bibêjin ê gelan û yekîtiya mirovahiyê ew ew sîstema têk çû. Lê em dîsa dibêjin çiqasa ku tu hestên xwe di war rojî hanî ku em 2014 de tu dibêjî yanî êşî xwe em bêjin li aliyekî hê lê gelek serkeftiyên xwe jî li aliyê dînê hê. Em dinêrin niha wekî gelê Bakurê Sûriyê berê xwe dide her derê em bêjin di çi mijarî de bê cihê xwe digire em bêjin di siyasî de, di diplomasî de, di di aborî de wekî em bêjin di civakî de em gihîştin kîja merheleyê banga aştiyê niha tê kirin ji bona ku giştî va şerê niha li cîhanê tên kirin di riya hanê ku em bêjin rastî ku kes em bêjin mafê kesî naxwe lê bingehê xwe ji wê derê ku em bêjin hat û em jî hîro li ser wê mîrasê em tekoşîn dikin û xaseten em bêjin di Bakurê Rojhilatê Sûriyê de niha em dinêrin gelek cîhetên derdorê me dîsa qetil'am, komkujî, neheqî, netewan tên kirin dîsa tê kirin lê em destek didin her kesî ku çawa her kesî destek da Kobanê, destek da berxwedaniya ku li Kobanê hate kirin, em jî wê destekê dikin û em dibêjin heya ku gelekî kê derê de bindest bê, gelekî kê derê de komkujî lê ser were kirin, em piştgiriya wan dikin. Em dîsa jî dibêjin wan rojana em li hemû gelan, hemû gelê cîhanê pîroz dikin.